Rêkxistina bi navê Globas Global Global Justice yan jî Edaleta Cîhanî ku hinek kesayetiyên Sûrî jî di nav de kar dikin, li gel Hevpeymaniya Erebî ya Demokratîk belgeyek bi navê Nexşerêyek ji bo rêvebirina Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê radestî Wezîrê Derve yê Tirkiyê kir. Belge ji 15 xalan pêk tê ku naveroka wê ya sereke jî hilweşandina rêveberiya xweser û avakirina rêveberiyeke din e ku Tirkiye jî razî be. Di derbarê wê belgeyê de Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanî û nûnerê Mesedê li Almanya Doktor Rizgar Qasim ji Rûdawê re got, Belgeya ku wan amade kirine projeyeke îstîxbaratî ye. Li Amerîka rêxistina bi navê Global Justice ku hinek kesayetiyên Sûrî li xwe digire, li gel Hevalbendiya Erebî ya Demokrat belgeyek bi navê Nexşerêyek ji bo rêvebirina Bakur û Bakur Rojhilatê Sûriyê belav kirine. Li gorî çavkaniyên nêzîkî ji wê rêxistinê, di dema serdana Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ji bo Washingtonê, ew belge ji bo wî hatiye radestkirin. Belge ji 15 xalan pêk tê ku naveroka wê ya sereke ev e. Hilweşandina rêveberiya xweser û dirûstkirina rêveberiyeke ku Tirkiye jê razî be. Tirkiye li gel Emerîka hevtêgihiştinê li ser bidawîhênana piştevaniya Hesedê bike. Avakirina dîwarekî ji nişteciyan û saziyan ku asayîşa Tirkiyê biparêze. Hevahengî di navbera navçeyên li jêr destê Tirkiyê û rêveberiyeke nû li Rojhilatê Feratê. Derbarê vê belgeyê de Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanî û nûnerê Mesedê li Almanyayê Diktor Rizgar Qasim ji tora medyayî ya Rûdawê re got ev projeyekî îstixbaratî ye. Proyektek îstixbaratiyê di demekê dihatî, demek hek ev dema rejîma Sûriye û Tirkiyê nêzîkî hev dibin. Ev nêzîkbûna wan jî ji bo têkçûna rêveberiya xweser e, têkçûna destkeftiyê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn bala xwe em baş bidênê di benda dehan de pêşniyar dikin hek dîwarekî dîwarekî parastin baravanî ava bibe ji ji xelkê. Ew xelkê bên wê deverê kî ne di vê proyektê de xelkên Ereb in û ji kêmnêtewên didin. Ji aliyê xwe ve Hevserokê Meshedê Riyad Derrar destpêşxeriyek ji bo nêzîkbûna Rêveberiya Xweser û Opozisyona Sûriyê pêşkêş kiribû. Lê Ebû Tewfîq El Dêrî ku koordînatorekî Artêşa Azad e, ji Rûdawê re got her rêkeftinek di vê demê de bê qîmet e. Îro laşên kargerî yên Mesedê û Îtilafê bi biryara 2254 bi dawî tên. Piştî dirustkirina Encumena Hikûmraniya Veguhêz. Encumena Hikûmraniya Veguhêz dê nûnerên pêkhateyên gelê Sûriyê li xwe bigire. Her rêkeftinek di navbera Mesedê û Îtilafê de yan her aliyekî din bê qîmet e. Îro ev heykelên kargerî bi destpêkirina cîbicîkirina biryara 2254 bi dawî tên. Li gel nêzîkbûna Sûriyê û Tirkiyê, opozisyona Sûriyê hêviya wê yekê dike ku rêkeftina her du welatan li ser hisabê Rêveberiya Xweser û Hesedê be. Hisên Omer, Rûdaw.